Ev 13 sal ser şoreşa Sûrî derbas dibin. Ev şoreşa kerametê, şoreşa ji bo azadiyê derketibû, şoreşa dîmokratiyê, şoreşa Sûriya wekhevî. Sûriya şoreşa ku Sûriyek nû çê bibe ku hemû mukewinatê Sûrî cihê xwe tê bibînin. Ev şoreşa dijî rejîma setemkar, rejîma Beşar el Esed, rejîma a ku bi dehên salan tade li miletê Sûrî bi tevayî kir û bi taybetî miletê Kurd. Ev rejîma ku dibirê fîşeka û bermîla da miletê xwe bi sedhezaran xelk hatin şehîdkirin, bi sedhezara birîndar bûn, bi sedhezara windan in heta niha kes nizane bê mesîrê wan li ku yî, bi sedhezara xelk girtîn in heta niha di bin eşkenceyê de nin. Rojane komkujî di heqê mafê miletê Sûrî de dihatin cîbicîkirin. Miletê Sûrî bi milyonan penaber bûn li dewletên herêmî û li dewletên navdewletî. Miletê Sûrî xwe li behra xistin, xwe li sînora xistin ji ber rejîma vê rejîma setemkar reviyan. Îro ro em em wek Kurd em xwe dibînin beşekî esasî ji vê şoreşê. Em dibînin ev şoreşaya şoreşa miletê Kurd e. Ji ber ku miletê Kurd eziyet ji destê vê rejîmê dît ji ji hemû pêkhatiyê Sûrî bêtir. Em di vê rojê de em silavek germ dişînin ji hemû kes hemû miletê Sûrî ê ku îro ro li ser xaxa xaka xwe maye, li ser erdê xwe maye, mayî girêdayî. Em silavek germ dişînin ji ehlê Swêdarê ku heta niha hîn berdewam in û qirkê wan ban dikin bi daxwaza bi daxwaza daxwazê miletê Sûrî bi tevahî daxwaza Sûriya wekhevî dikin ku isbat kirin ji xelkê re ku heta niha miletê Sûrî piştî 13 sala piştî ev ev ezab û tiştê ku rejîmê serê wan dikirin hîn berdewam in daxwaza mafê miletê Sûrî bi tevahî dikin. Di vê rojê de em bangekê dişînin ji mujtemeyê navdewletî re em divê ku cidî li ser rewşa Sûrî bisekinin û bibij ewlewiyatê wê ku çareserek siyasî ji wed'ê Sûrî bibînin li gor biryarê Meclis el Emin li gor biryarê pêv girêdayî di 2254 û 2018 ku karibin miletê Sûrî çareseriyek siyasî jêr çê bibe û Sûriyek wek hevî çê bibe, demokratî la merkezî pêkhatiyê Sûrî bi tevayî mafê xwe tê bibînin, heqê xwe tê bibînin, xwe tê bibînin û ku xelkê xelk karibin vegerin mal û milkê xwe û erdê xwe û Sûriyek nû çê bibe.